16 sal di ser şehîdbûna alimê Kurd Doktor Şêx Meşûq Xeznewî re derbas bûn îro. Îro salvegera şehîdkirina wî ye ku heta niha kujerên wî eşkere nebûne. Şêx Meşûq Xeznewî sala 1957 li gundê Til Merûf ku ser bi Qamîşlo ve ye ji dayik bûbû. Roja yekê Hezêrana yekê meha şeşan 2005an Ji aliyê hinek kesên nenas ve hatibû revandin, piştre termê wî hatibû dîtin, şehîd kiribûn. Ew li Şamê hatibû revandin, piştre jî roja yekê meha şeşan 2005an termê wî li Dêrezorê hatibû dîtin. Şêx Meşûq di nava Kurdan de weke Şêxê Şêx Seîdê Duyem jî dihate naskirin. Navlêkirin Şêxê Şehîdan jî kesekî Kurdperwer bû, di nava xelkê de jî pir dihate hezkirin. Ez ê biçim Norwêc, bajarê Oslo, Doktor Şêx Murşid Xeznewî, kurê Doktor Şêx Meşûq Xeznewî mîvanê min e. Bi xêr hatî. Piştî 16 salan be jî bira serê we sax be, rehma Xwedê li Şêx Meşûq be. Tizanî dixwazim vê bizanibim bi rastî ev 16 sal derbas bûn heta niha şehîdkirina Şêx Meşûq weke sirrekî maye. Yani heta niha nediyar e kê destê kê kuştina di şehîdkirina wî de hebûye, kesek hate girtin, nehate girtin. Weke malbata wî tu encam di dest we de hene? Spas di destpêkê de spasiya te dikim kekê Dilbixwîn û hemin dost û heval û karmendên ku bi te re îş dikin û bi taybet jî bo mam Hesen Şingalî jî bo vê roja hana ku we bîr anî. Ez dixwazim yanî vê destpêkê de vê melûmê piçkî serrast bikim. Wek malbat, wek kesên ku bi me re dinûdistênin, wek partiyên kurdî ku bi me re danûstandin, dirabûn û dirûniştin, Ji me re xuya ye û me nedaye destnîşankirin kî bi vê cerîmeta harabûwe, kî bi vê tezîba hay ku bi Şêx Meşûq re kirine. Ev na bi destê Beşe Mahir El Esed, birayê Beşar El Esed e ku birayê serokê Sûriya bû û di riya hêzên îstixbaratên ezmanî de, muxaberatên cewî de Şêx Meşûqê Xeznewî di dihê meha pênca de 2005 de hate girtin û ji me re bi dehên dokument û îsbatat û delîl di destê me de hene ku yanî Şêx Meşûqê Xeznewî di riya rejîma Be'sî Sûrî de hate şehîdkirin, ji xeyrî ku vêca ew mesrehiya ku nîzama Sûrî hên kes destnîşan kirin û dane xuyakirin ku bi destê van kesa şêx hatiye kuştin, ew jî wek edewatin bûn. Lê kesê ku biryara girtina Şêx Meşûqê Xeznewî da Mahir El Esed bû û bi destpêkê de di riya hêzên îstixbaratên ezmanî de bû, paşî teslîmî Fer'ê Emn El Cînaî bû li Şamê. Piştî ku mesele bi dawî bû, demê ku laşê Şêx li Dêra Zorê teslîmî me kirin. Xwe ji me re wek malbat ji me re xuya ye. Bi îsbat, bi dokument, bi gelek îsbatatên ku di nav destê me de ne, ku me teslîmî gelek hêzên navnetewî jî kirine, ku berpirsyarê vê cerîmeta hane rejîma Be'sê Sûriyeyê. Ev ne ame Doktor Şêx, ev ne ame. Yanî meselen hûn hikûmetekê tawanbar dikin, sûcdar dikin. Ev ev hinekî giştî nayê. Dokument belge li cem we hene ji xeynî birayê Hafiz Beşar el Esed yanî Mahir el Esed ku kesekî din pêk anîbe. Yanî hûn dibêjin Mahir el Esed biryar daye belkî yên ku pêk anîne li cem we diyar in kî ne yên ku ew cerîmet kirine. Ji îsbatatên ku di nav destê me de hene kekê Dilbixwîn, dest roja yekem û duwem kesê ku îşraf dikir li ser em bêjin îsticwab nizanim bi kurdî wê çawa ê gotin. Lêpirsîn, lêpirsîn, tehqîq bi wî re dikirin yani. Tehqîqê. Mahir El Esed bi xwe beşdarî wê tehqîqê bû. Îsbatên ku ji ber wê yekê ez dibêjim îsbatên ku di nav destê me de hene ne ku hema wela em tuhmekî giştî bi nîzamekê ve yan bi dewletekê ve wela ji ber ku em kurd in ji ber ku nîzamekî şofînî heye tehdê li milet dikê fe em wê tuhmê dikin na em wextê ku em wê tuhma hane bi şexsekî mueyen ve dikin ku Mahir El Esed e, ji ber ku dokumentên ku di nav destê me de hene ji me re didine xuyakirin, ji me re îsbat dikin ku. Kesê ku îşraf dikir heta di wê xurfa tehqîqê de roja yekem û duwem Mahir el Esed bi xwe bû. Ji bilî ku hin dubatên dî vê taliyê ketine meselê de ku ew karê ha berdewam dikirin yan jî îşraf dikirin li ser mesela tezîbê. Baş e. We mehkeme vekir, we doz yanî li dijî vê yekê vekir li Sûriyê Doza we li Sûriyê gihîşte ti deran, li nava Yekîtiya Ewropa jî we ti doz li dijî vê yekê vekirin, li dijî tawanbaran gihîştin ku derê doz? Di hundir wê Sûrî de kekê Dilbixwîn ji roja yekem ve mesele hatiye sekinandin. Ji ber ku li wextê ku em hatine guhestin Şamê Di piştî teziyê ez an dikim nema xweş tê bîra min pênc roj bûn şeş roj bûn yanî heftiya yekem bû qadiyê tehqîqê ewil li Şamê daxwaz ji me re kir ku em gerek gilhê xwe li wan edewatên ku rejîmê destnîşan kiriye lê me wek malbat û biryara ku me îtîfaq kiribû bi partiyên me yî kurdî re ku em gerek gilhê me netîca van dokumentên ku destê me de ne Gerek gilhê me li ser şexsiyeta Mahir el Esed bi xwe bê. Lê mixabin ew gilhê me hate rawestan, hate sekinandin, heta avoqatê malbatê ku mamosta Sebrî Mîrza ye, Melûf e, ma avoqatê me heta vê deqê jî piştî 16 sal hê nikarîbûn dosîya meselê bixine destê xwe de yan jî îtîlaê bikin. Evna ji bo mesela beşê ku Di hundir wê Sûrî de ji derve ve me gelek hewldan kirine û me yanî hewl daye ku em vê dosya hana bi rengekî ji renga em karibin bixine fealiyetê de lê rastî ji van çend salên dawî de netîce ku pirsgirêka miletê Sûrî bi giştî mezin e û netîce ku îro yanî hîmayetek heye ji rexên Rûsya ve Ji rexên Îranê ve bi bo rejîma Be's ve bo Beşar el Esed û kesên derdora wî ne, ev melefê hana wek hezarên melefa hatiye rawestandin heta xuya ye li bendê ne heta rojekê ku lazim bê. Lê di hundir wê Ewropa de jî me ew hewldan kiriye heta ev melefê hana em gihiştine mehkema Lahayê jî di riya perlemanê Holandî de me ev melefê hana Pêşkêşî wa kiriye û me hinek alîkarî jî ji wan standiye yanî. Lê mixabin wek ku min da xuyakirin netîca ku ev êşa bi giştî di hundir wê Sûrî de yanî meselekî kesatîkî şexsî weke Şehîd Şêx Me'şûqê Xeznewî winda dibe di hundir wê hezarên dosiyên ku îro li Sûrî hene. Hûn yanî hûn çi dixwazin? Hûn dixwazin Were qerebokirin, tawîd, were hûn werin tawîdkirin ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve yanî daxwaza we çi ye? Kujer werin girtin, werin mehkemekirin, daxwazên we çi ne li ser vê meseleyê? Gotina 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 şehîd Şêx Me'şûqê Xeznewî xuya bû demê got di tebîna şehîd Ferhad de yek ji wan şehîdên serhildana duwazdehê Adarê Demê ku digot digot bi gelekî bi hesan e ku mersûmek derkevê ku kesên ku di zindanan e derkevin. Lê mersûmek nîne di dinyayê de ku karibê rihê van şehîda li wa vegerênê careke dî li dinyayê. Mutleqa em wek malbat em ne li benda tewîdekî maddî ne û em ne li benda wî qatilî ne jî ku bikevê zindana hepsa de. Ê me tewîda ku ji malbata Şêx Me'şoq re bê kirin ji bo xwîna Şêx Me'şoqî ku beredayî neçê, demê ku miletê Kurd bigihê heqê xwe, demê ku miletê Kurd bigihê mafê xwe, ev qakarê ku em dikin ne ji bo xatirê tewîdekê ye yan ne ji bo xatirê ku wela qatilek yan dido yan sisê bikine heps û zindana de, ev qakarê ku em dikin ji bo xatirê ku dosîya Şêx Me'şoqê Xeznewî Ew jî bibe melefekî daxtê ji miletê Kurd re, hinganê em digihine heqê Şêx Me'şûq, hinganê em digihine mafê xwe, hinganê em digihine heqê xwe, hinganê em dikarin rojekê weke îro ku em herne ser gora Şehîd Şêx Me'şûqê Xeznewî ku em jê re bêjin vaye miletê te heqê xwe stand. Şêx Murşid Xeznewî kurê Şehîd Şêx Me'şûq Xeznewî ji Norwêc Oslo mîvanê min bûy. Gelekî spas.